Fermangeha Saxlemiya Silêmaniyê bi harîkariya Dezgehê Dije Tîrorê pitirî 25 tanên derman û pêdiviyên nûjdarî digehîne Kobanê. Piştî seredana Lahur Şêx Cengî berpirsê Dezgeha Asayîş û Zanyariyan bo Rojavayê Kurdistanê û pêdaçûn bo arîşa bi taybetî ji rûyê saxlemiyê ve ku pêdiviya mezin bi dermanan û pêdiviyên nûjdarî hene, Fermangeha Saxlemiya Silêmaniyê biryar da harîkariyan pêşkêşî Nexweşxaneya Kobanê bikin. Ji layê xwe ve jî Doktor Mîran Mihemed Ebas, Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Silêmaniyê di daxuyaniyeka rojnamevanî de ragihand, Fermangeha me herdem harîkarî pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê kirîne û bi erkê xwe dizanîn piştevaniya serkeftina şoreşa Rojava û berxwedana Kobanê bikin, bi taybetî piştî seredana Lahor Şêx Cengî, Rêveberê Ajansa Parastin û Zanyariyên Herêmê bi Kobanê û berçavkirina daxwaziyên wan ku pêdiviyeka mezin bi dermanan heye. Lewra me biryar da 25 tanên derman û pêdiviyên nûjdarî ji hemî corekî bi harîkariya dije tîrorê bigehîne Kobanê. Herwesa navbirî gotî jî, Ev e cara siyê harîkariyên nûjdarî pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê dikeyn û eva dê şiyanên me de bî dibe erkê xwe dizanîn herdem piştevaniyê li Kobanê bikeyn û berdewam bîn li pêşkêşkirina harîkariyan bo Rojavayê Kurdistanê.